Biryara ku rojaînê karvanê duyem yê koçberên ku niha li Yunanistanê ne bigihên dikiliya İzmîrê. Hêjî beşek zêdeya koçberan jî li İzmîrê ne ku ev jî dixwazin derbasî Ewropa bibin. Serokê Komeleya Piştgiriya Koçberên Sûrî jî dibêje rêkeftina navbera Yekîtiya Ewropayê û Tirkiyeyê de nikare pêşî li çûna koçberan bigire. Yunan adalarına çıkanları görüyorlar ama buradan Mersin'den Koçberan ve digerinin li dîsa jî rê nayê girtin. Niha hem bi rêya Mersinê û hem jî bi rêya İzmîrê koçber diçin İtalyayê. Deriyek tê girtin, deriyek din vedibe. Koçberan mirin daye berçavên xwe. Kesê ku bi mirinê re şer bike, guhdariya yasayan nake. Eger hûn bixwazin ew li Tirkiye bimînin, divê hûn wekî Ewropayê pêwîstiyên wan dabîn bikin. yıl süre zarfında barınma ve yiyecek ihtiyacını karşılıyor. Ondan sonra iş buluyor. Beşek koçberên Kurdên Rojava jî dibêjin em ê dî naxwazin berê xwe bidin deryaya îce. Lê divê ji bo mepê dîviyên jiyanê li Tirkiye bêne dabînkirin. جخاني بتصدي الدنيا بين صدي والله كسر حمير مناكل بر ام درن صر تحتورك والله بزوري حتى ما درباسكم قسطخاني ام تين درن صيدليه قوم درمانه بكن بلاش قراد دنما بلاش نادنما والله خير كس تشتكي جمر ناكل تشمر ناكل دولة تركي نا والله Beşeke dinya koçberan jî hêjî dixwazin derbasî Ewropayê bibin. Lê tirsa mirina zarokên wan dest û lingên wan girê didin. Ev dibêjin man jî çûn jî mirin e. أنا أجم لأنه زاروك أمناك تشكوك هي أنا أقم بحريدة أما أمانتي هبي أسب أمانتي بكم أزهرم أفكار مهمن تنا غريبي وتلفزيونه بما أنه تلفزيونه كرمانجيه زاروكم تيرنا ناخن دبطاني سبطاني مهن العردي بس بشكي الصوت يعني her camiyetin mahalle memur. Herçend hejmara koçberên li İzmîrê gorî demên berê kêm bûye, lê bi sedan koçber tevî ku dizanin evê werin vegerandin jî li bendê ne ku bi rêyên qaçax derbasî Yunanistanê bibin. Koçberên li İzmîrê manet navbera nal û bizmaran de. Ji ber ku eger ev li İzmîrê bimînin, rewşa wan roj bi roj xirabtir dibe. Eger derbasî Yunanistanê jî bibin, yan vê di deryara îce de bimirin, yan jî wê careke dî bêne vegerandin bo Tirkiyê. Şewket Erkî, Rûdaw.